پاقشکردنا ده مروڤên kotî. Gava Îsa diçû Orşelîmê, ew di navbera Semerya û Celîlê re dibihûrî. û gava ew ket gundekî deh zilamên kotî ku ji dûr ve sekinî bûn, rastî wî hatin. û wan bi dengekî bilind got: Ya Îsa, ya hosta, rihmê li me bike. Gava wî ew dîtin, wî ji wan re got: herin û xwe nîşanî kahînan bidin. û çaxê hê ew diçûn, ew ji kotîbûna xwe paqij bûn. Îcar gava yekî ji wan dît ku ew sax bûye, vegeriya û bi dengekî bilind pesnê Xwedê da. Wî li ber lingî Îsa xwe devêrû avêt erdê û spasiya wî kir. Ew yekî Semerî bû. Îsa lê vegerand û got: Ma ne her deh hatine paqijkirin, ka her nihêtîn li ku derê ne. Ma ji vîyê xerîb bêve, kesek venegeriya ku navê Xwedê bilind bike. Hingê Îsa jê re got: Rabe ser xwe û here, baweriya te tu xilas kirî. Pirtûka pîroz, Encîl. Silav û rêz xwişk û birayên hêja.